Kabul etmeyenler Di siyaseta navxuya Tirkiyeyê nîqaşên li ser girtina HDPya ku li parlamentoyê Partiya Sêyemê didomin. Serokê MHP Bahçelî bi hinceta ku têkiliya HDP bi PKK re heye. Çendîn car bangewazî li darazê dike ku bila HDP bêgirtin. Herwiha piştî operasyona Garayê û kuştina 13 êsîran, zor û zextên li ser HDP jî zêde bûn. Li gorî edîtorê giştî yê malpera yeni bir mecrayê İrfan Uçar, wê desthilata AK Partî û MHP li dijî HDP doza girtinê vekin. Lê wê HDP bêgirtin, anbas wê ji alîkariya xezîneyê bê parkirin hêj nediyar e. HDP'nin kapatılması davası neredeyse kesin. Êdî teqeze ku ve li HDP doza girtinê bê vekirin. Lê wê HDP bêgirtin an nayê girtin, ev nediyar e. Biya min ji bo ku HDP ji alîkariya gencîneyê bê mehrum kirin, wê ev doz bê vekirin. Armanceke din jî ev e ku dixwazin piştgiriya li bajarên Rojavayê Tirkiyeyê ya ji bo HDP qut bikin û meşruiyeta HDP têk bibin. Helbesta muxalefetê ya dûdil jî karê desthilatdariyê hêsantir dike. Li aliyê din, li gorî siyasetzan Tevfîk Erdem bi verarast-kirinên yasayî girtina partiyên siyasî pir zor bûye û tevî hemû bangên MHP jî AK Parti di vê mijarê de hêj tu pêngavekî navêtiye. Doğrudan doğruya demokratik unsurlarla ortak hareket etmesi gerektiği. Ez bawer nakim ku AK Parti de mijara girtina HDP de bikeve nav hewaldanên ciddî. Ji lûma jî AK Parti bê daxwaza MHP ji ser guhê xwe re bawêje. Lewra girtina HDP nayê maneya têkbirina fikra HDP. Girtina HDP wê Kurdên ku piştgirî bidinî, zêdetir komîser hev bikin. Lê dibe ku alîkariyên xezîneyê bên birîn û derbarê hin wekîlan de karûbarên siyasî bên dest pê kirin. Li gorî destûra bingehîn ya Tirkiyeyê, derbarê partiyên siyasî de doza girtinê ji aliyê serdozgeriya komarî ve tê vekirin û biryar ji aliyê dadgeha destûra bingehîn ve tê dayîn. Li aliyê din, HDP li gorî bütçeya sala 2021 ji xezîneya Tirkiyeyê 57 milyon û 505 hezar lêreyê Tirkî alîkarî girt. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara. Saygılarımızı gönderiyoruz.